بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان سەرهەوە بن. ئەف دەمە و هەمی دەمێت هەوا پڕخێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەس دوعاش خودێ تەعالا دکەم کو خودێ تەعالا ئەف عومرێ مە ئەوێ مای و عومرێ مە الخزمەتا ئیسلامێ و بسڕمانا دابیتن. خودێ تەعالا ڕەحمێ بسەر مەدا بارینیتن. خودێ تەعالا وەڵاتێ مە ئاڤا کەتن و خێر و خۆشیێ بسەر هەمی لایەکیدا بارینیتن. ئامین یا رب العالمین. بینەرێت ڕێزدار، چەند خەلەکێت بوریدا مەوەعد دا بۆ هەوام و چەند خەلەکەکە بەری نهاجی مەبەحسێ وان سەحابیات کرد. ئەو سەحابیەت گەنج ئەوێت جحێل، ئەو جحێل و گەنجێت الدۆرماندۆری پێغەمبەری بوون عەلەیهی سەڵات وەسەلام و ئەوێت هەڤاڵت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەڤرۆژی ئەم دێ هەر بەحسێ سەحابیەت گەنج کەین، دێ بەحسێ سەحابیەت جحێل کەین. الخەلەکا بوری مە بەحسێ معاذ بن جەبەل کرد و قسەتاوی مە تمام کرد. بەلێ هەکەر خودێ تەعالا حەسکەتن ئەڤرۆکە دێ بەحسێ سەحابیەکە دیتر یە گەنج کەین، یە جحێل کوتگەل پێغەمبەرێ خودێ عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەو سەحابیە کو ئەڤرۆ دێ بەحسێ وی کەین، ژیاناوی دێ بۆ هەوا شرۆڤە کەین و بەحس کەین، ئوسامە بن زەیدە. ئوسامە کوڕێ زەیدی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. جارەکێ البەراهیێ دا ئوسامەی بزانین کانێ کەنگێ ژدایک بوویە، ناڤێوی نەسەباوی، پاشی دێ ئینە مەواقفێت وی و دەرس و عیبرەتا لێ وەرگرین. طبعا ئوسامە کوڕێ زەیدێ کوڕێ حارثێ کەلبیە. بابێ ئوسامەی خودێ تەعالا شوی و شبابێ وی ڕازی بیتن، بەری کو پێغەمبەر سڵاوەت خودێ لەسەر بن بیتە پێغەمبەر مەولایە وی بوو، یعنی عەبدێ پێغەمبەری بوو عەلەیهی سەڵات وەسەلام، کوپ ویراثەت بۆ پێغەمبەری ما بوو. یعنی زەید بەری هنگێ عەبدێ عەبدوڵای بوو، پشتێنگەی ئامینە، پشتێنگە ویراثەت بۆ پێغەمبەری ما بوو عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەدگۆتێ ئەبا محەممەد، کونیاوی ئەبا محەممەد بوو. بەلێ زەید و کوڕێوی ئوسامە یعنی هەردووک مەولایەت پێغەمبەری بوون عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەدگۆتەوی حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، یعنی خۆشتڤیە پێغەمبەری سڵاوەت خودێ السەر ئوسامەی و سڵاوەت خودێ السەر پێغەمبەری بن عەلەیهی سەڵات وەسەلام. دابێژنە ئوسامەی حب رسول الله، یعنی خۆشتڤیە پێغەمبەری. ئوسامە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن الساڵە هەفتێ بەری هجرەتا پێغەمبەری سڵاوەت خودێ لەسەر پێغەمبەری بن ژدایک بووە مەککەهێ. و ئوسامە یە مەزم بووی، یعنی ئوسامە مەزم بوو و پەروەردە بوو و ئەویش بلی ئیسلامێ چ دینێ دیتر، عیبادەتێ چ دینێ دیتر نەکریە و غەیرێ خودێ تەعالا سەر بۆ کەسێ دیتر شۆڕ نەکریە. ئوسامە هیجرەت کرد گەل پێغەمبەری خودێ عەلەیهی سەڵات وەسەلام بۆ مەدینێ و پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام گەلەک گەلەک حەش ئوسامەیت کرد، یعنی ڤیانەکە زێدەی حەدی بۆ ئوسامەی هەبوو. و دەف پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئوسامە وەکی ئێکش ئەهلێوی بوو، وەکی ئێکێ نێزیکش مرۆڤێت پێغەمبەری بۆ عەلەیهی سەڵات وەسەلام. دایکە ئوسامەی ئوم ئەیمەن بێژنێ. ئوم ئەیمەن خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، ئەو ژی ئەوە ئەوە کوشتیر دایە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام و ئەو ژی عەبدێ پێغەمبەری بۆ عەلەیهی سەڵات وەسەلام. و بابێ ئوسامەی زەید بن حارثەیە کو ئەو ژی عەبدێ خەدیجەیە بوو بەری هەنگێ پشتی هەنگێ دا پێغەمبەری و پێغەمبەریشی سڵاوەت خودای لەسەر بی ئازا کری. Û piştî hingê Zeydî Ummu Eymen mare kir, piştî ku pêxember silavê Xwedê li ser bin bûye pêxember û yanî ji wan herdukan ji Zeydî û Ummu Eymenê ev Usame ji dayik dibîtin. Heger em seh keyne Usameyî Xwedê Teala jê razî bîtin, karîgeriya perwerdeya pêxemberî silavê Xwedê li ser bin ser Usameyî dê bînîn Usame el sala şeşê. Sala şeşê berî anku sala şeşêş bi'theta pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Ji pêxemberîniya pêxemberî aleyhi salatu weselam da bînîn ev Usame ji dayik dibîtin û dema ku Usame ji dayik bîtin û perwerde dibîtin taban li hembêza Îslamê dema ku perwerde dibîtin Usame û Usameyê wekî me gotî îbadetê yê yê sanama nekiriye xeyrî Îslamê çi dînetîtir nenyasîne û Usame taban gelek gelek yê nêzîk bû ji pêxemberî aleyhi salatu weselam û berdewam berdewam digel pêxemberî bû heta eve dibêjîtin li musneda Îmam Ehmedî ya hatî Xwedê Teala jê razî bîtin ji Usameyê vedigerîtin Bêjîtin Kuntu redîfe Resûlîllahî sallallahu aleyhî we sellem. Bêjîtin ez pişt pêxemberî bûn pişt pêxemberî siyar bû bûm aleyhî salatu selam. Yanî ey kane yerkebu xelfehu bi Erefat. Pişt pêxemberî serdewarî siyar bû bû li Erefê. Dibêjîtin pêxemberî her du destê xwe bilind kiribûn û dua dikir. Dema ku dua dikir dibêjîtin hevsarê hevsar ji destê pêxemberî kete xarê piştî hengê dibêjtin Pêxemberî ev hevsare bi destekê girt û bi destekê dua dikirin. Yanî mena wê ew e ew e li vêrê bo me diyar dibîtin ku Usame gelek gelek yê nêzîkî pêxemberî bûye û di gelek gelek yê digel pêxemberî da wê aleyhi salatu vesselam û li pişt pêxemberî siyar dibû. Yanî ev e mena hindê digeyîtin ku pêxemberî aleyhi salatu vesselam gelek gelek hejê dikir û îhtîmam pê dida û perwerde dikir. Û her wisa li hedîseka dî de ya hatî ku pêxemberî aleyhi salatu vesselam gelek hecê dikir dibêjîtin evel Buxarî bo me vedigerîtin ji Usameyî dibêjîtin ennehu kane ye'xuzuhu wel Hesen radiyallahu anhu dawî û Hesenî pêk ve helgirîtin an da destê wan agirîtin û dabêjtin Allahumma uhibbuhuma fe inni ehib Allahumma ahibbahuma fe inni uhibbuhuma. Dabêjtin ya Rabbî tu heşwa herduka bike çunkî ez heşwa herdukan dikem. Ne bes ev e bi tenê belkî Pêxember silavet Xwedê li ser bin da yanî emrê yê sehabiya jî ketin ku heş Usameyê bikin ku keyfa wan e bi Usameyê bêtin. Ev e Pêxember aleyhî selatu wesselam Aîşe bo me vedigerîtin ji Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin Bêjtin pêxember anku Aîşa dibêjîtin la yenbegî li ehedîn en yubgîza Usamete. Çênabîtin kes kerbêt kesê ji Usameyê vebin û kes yanî wenebîtin ku yanî kerb û kîn dilê wî dabin beramberî Usamê kurê Zeydî. Belkî çunkî dibêjtin be'dema semî'tu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl. Bêjtin piştî pêxemberî ev axiftina kirî çênabîtin kes Yanî axiftina beramberî Usameyê biketin. Bêştin pêxemberî çi digot? Gotî men kane yuhibbullaha ve rasulehu felyuhib Usame. Bêştin her kesek heş Xwedê û pêxembera diketin bila heş Usameyê biketin. Heta ne bes ev e dibêjtin ew gustîlka ku Usameyê dikire destê xwe dibêjtin ser nivîsî bû hibbu Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem xoştiviyê pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam. Û Usame piştî jê wî dibîte 15 salî, pêxember silavet Xwedê li ser bin jinekê li wî mare diketin, yanî heşta el jiyê 15 saliyê de. Wekî me behs kirî bînerêt rêzdar. Usame eve êke ji xoştiviyet pêxemberî aleyhî selat weselam. Pêxember gelek gelek heş wî diketin. Îden Usame êke ji wan mirovêt ku pêxember silavet Xwedê li ser bin gelek hecê dikir. Ji ber vê çendê bû çunkî hend pêxemberî hecê dikir û berdewam digel pêxemberî bû û pêxemberî emrê sehabiya dikir ku hec Usameyê bikin. Eve bû carekê ji caran li xezwa Fethê piştî xezwa Fethê bû dibêjîtin Jinkeka mexzûm, mexzûmî diziyekê diketin. Piştî ev jinke diziyê diketin, qewmê wî, qewmê wê jinkê taban ev binemaleka bi nav û deng bû. Ev binemala da ku yanî şermizar nebin nav xelkî de û û binemalek bû yanî ji ber sum'a xwe viya şefaetê bo bikin û viya wasta bo bikin li dev pêxemberî aleyhî selatû weselam ku pêxember destê wê nebirîtin. Taban mihawele kirin wana gelek mihawelat kirin kanê bizanin erê kê yanî li dev pêxemberî pêxember gelek hecr diketin da biçine defî û ew şefaetê bo wana biket li dev pêxemberî. Îna rabûn li ber geriyan kes nedît Usame nebîtin got Usame baştirîn kes e ku em piçîne dev û ew daxwaza ji pêxemberî biket ku destê wê jinkê nebirîtin. Îna ew bû hatine dev Usameyî û Usame gelek mane pê ve razî kir ku Usame biçîtin şefaetê bo biketin û biçîte dev pêxemberî aleyhî selatû weselam. Dema ku Usame hatiye dev pêxemberî û gote pêxemberî silavet Xwedê li ser pêxemberî bin, Gote, Heker tu vê jinkê efî key û destê wê nebirî. Îna Pêxember aleyhî selatû weselam li vêrê dibêjtin rengê Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin têk çû. Pêxember aleyhî selatû weselam gelek têk çû. Ji kê têk çû rengê wî? Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam ji kê êciz bîtin? Usamey ew ê ku dibêjine hibbu Resûlîllahî sallallahu aleyhî weselem xoştiviyê Pêxemberî. Belê Pêxember Silavet Xwedê li ser bin wextê dibînîtin eve beramberî tiştekî yê taxivîtin ku ew tişt hudûdet Xwedê Teala ne ku ew tişt ew e yanî ferq û cudahî bête kirin navbeyna feqîrî û zengînî de navbeyna mirovêt yet kenkene û yet mesûl û navbeyna feqîrekî de ker feqîrek bît bila qanûn ser bête tetbîq kirin. Bes heker zengînek bîtin çênabîtin û qanûn ser wî neyête tetbîqkirin aha ev e musîbet e. Li vêrê Pêxember aleyhî selatu weselam êciz bû li Usameyî û dersek nîşa da heta mayî wê dersê ji bîr neketin. Çi gote Usameyî? Gote ya Usame etukellimunî fî heddin min hudûdillah? Ya Usame tu tu derheqî tiştekî digel min taxivî, derheqî heddekî ji hudûdê Xwedê Teala. Xwedê Tealayê danay ku Kesek diziyê biketin, kesek yanî pêl heddekê Xwedê Teala bidanitin lazim e ew hed li ser bête tetbîqkirin. Madam qanûna Xwedê Teala ye, madam yasaya Xwedê Teala ye. Dibêjtin Usame got ey pêxemberê Xwedê tu min efî ke, tu daxwaza lêborînê bo min ji Xwedê Teala bike. Bes bêjtin wextê bo êvarî pêxember aleyhîsselatu wesselam rabû yanî xutbek da nav xelkî. Ço ser mînberê û û piştî hemda Xwedê Teala kirî got, Emma be'du. Piştî hemda Xwedê Teala eve got got Emma be'd fe innema ehleken nasu qeblekum ennehum kanu iza seraqa fihimu'ş-şerîfu terakûhu. Tî ew ê di berî hewe bi sebebê hindê ji nav çûn yanî ummetê di berê bi sebebê hindê bi hîlaket çûn çunkî îza sereqe fîhimuşşerîfu terakûhu heger mirovekê şerîf yê zengîn yê mesûl yê berpirs gendelî kirbane û dizî kirbane û malê milletî xar baye terakûhu da wî hêlin da bêjin efî kin çi nîne bes ve îza sereqe fîhimuddaîf ev ê musîbet ve îza sereqe fîhimuddaîfu Eqamu aleyhil had. Heger mirovekê yê zeîf, yê lawaz, yê feqîr, yê belengaz ji feqîriya xwe jî dizî kirbane, an heger ew xeletî jî kirba û mirovekê feqîr e, kes nîne, baş e wasta nîne, bêjîtin terakûhû an ku eqamu aleyhil had. Daînin qanûnê li ser tetbîq ken, da yasayê li ser tetbîq ken. Belê Pêxemberî aleyhîsselatu weselam li vêrê dersê nîşa bisurmana didetin. Lazim e qanûn heker bête danan navbeyna feqîrî û zengînî de lazim e wekî êk bête tetbîqkirin. Heker na, heker heker mehsûbiyet û mensûbiyet hebîtin, heker ferq û cudahî navbeyna feqîrî û zengînî de hebîtin, ev dewlete dê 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 tûşî fesadê bîtin, dê tûşî gendeliyê bît û dê ev berev herfînê çîtin. Lewma Pêxember aleyhissalatu vesselam got, Wellezî nefsu Muhammedin biyedihî. Ez pîke me ew ê ku nefsa Muhammedî ji destê wî de ye, ku Xwedê Teala ye. İşte lew enne Fatîmete binte Muhammedin saraqat leqata'tu yedeha. Wellahî heker Fatîma kiça min diziyê biketin ez dê destê wê birim. Destê wê birim. Belê Pêxember aleyhissalatu vesselam dê destê wê birîtin heker xwe kiça wî jî bîtin. Vêca bila her bêjin. Destbirîn ev e yanî berovajî mafêt mirovî ye. Derfet nîne em li vêrê li ser vê babetî jî baxivin çunkî gelek ezman dirêj e teyn beramberî îslamê dê bêjin wela destbirîn îslamê de ev e unf e, ev e tundûtîjî ye. Çunkî gelî bira li vêrê taban destbirîn li îslamê de ku îslamê danay hema husa nedanaya û destbirîn şert û şurûtêt xwe êt heyn hema her çi bû êkser dest nayete birîn. Komeka şerta êt heyn lazim e ev hemî şerte bêne cih ji nêka de îslam destê dizîkerî birîtin. Taban êk ji wan dest ji wan mercan ji wan şerta ew e lazim e ew kesê diziyet ketin mukellef bîtin yanî Heddê teklîfê bîtin, yê mezin bîtin. Heker na biçîkek diziyê biket an dînek, mirovekê şêt, dîn diziyê biketin hed nayete li ser danan. Çunkî negeştî heddê teklîfê. An lazim e ew tiştê tête dizîn heddê nîsabê bîtin. Geş bîte heddê nîsabê ku rubi dînarê zêr ye. Yanî eker kêmtir bît tiştekê besît bîtin destê wî li ser nayete birîn. An jî lazim e Ev tiştê hatiye dizîn lazimê parastî bîtin cihekê yanî cihekî da bîtin ama ne ser şarî ket bîtin. An jî meselen lazime şehada du mirov du mirov hebin şahideyê ser biden ku evî mirovî diziya kirî an xwe iqrarê biketin yanî ku bêjtin min ev diziya kirî û şhemiyê şerta şhemiyê mestir lazime Kesek muddeî bîtin ser wî, daxwazê li ser qeyd ketin, heke kes nebîtin dest nayête birîn. Yanî komeka şertan li şerîetê îslamê de ye hatiye diyarîkirin û berî hingê jî îslam teb'en dibêjî te mirovî, yanî dibêj te mirovî ew ew mirov e, ew ê diziyet ketin, yanî ew welî têdigehînîtin. Merhela terbiyetê dê bûrê yanî terbiyeta wî mirovî diketin ku dizîkirdin guneheka mezin e û piştî hingê lazim e dewlet yanî evî xelkî têr ketin şnîka ke xelk yê têr bû halê wî yê xoş bû dizî kir şnîka îslam û ev mercet me gotin şnîka dê destê wî birît. Elmihîm ev e babetê me nîne ku serbaxvîn heke nav babetê yê dirêj e û dê diyar bîtin kanê erê îslamê unif tê de ye an ne. Çunkî wekî me gotî hendek kes evan evan axiftina bo xwe dikene huccet ku îslam dînê tundûtîjiyê bîtin. Belê bînerêt rêzdar, li vêrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam derseka wisa nîşa Usameyî de gotê ya Usame pêdiviyê tu evê bizanî yanî ku dema ku tiştek qanûn bîtin yasa bîtin lazime serahemiye bête tetbîqkirin wekî êk bi êksanî û çênabîtin yanî mirovê Yê mesûl kesek bêtin bêtin meselen ew ê diyê bo biketin, daxwazê bo biketin û şefaetê bo biketin û wasita bo biketin ne. Ev e çênabîtin. Lazim e serhemiya wekî êk bête tetbîqkirin û lazim e mehsûbiyet û mensûbiyet di îslamê de nebîtin. Li vê re bînerêt rêzdar. Piştî vê em dê ên dê dê wekî me zanî Usametu bin Zeyd Xwedê Teala jê razî bîtin. Tab'an wekî me gotî berdewam digel pêxemberî bû û tesîra û karîgeriya ya perwerda pêxemberî aleyhi salatu vesselam ser wî gelek bû. Belê digel hindê jî dê ên dewrekê dîtî jî dîtir jî dê bînîn ku kesekê dîtir jî dewr li ser perwerdekirina Usameyê gelek hebû. Ku Usame ev mirove derkevîtin çunkî paşê dê bînîn ku Usametu bin Zeyd ku miroveke pêxember aleyhi salatu selam hinde hecê diketin bo hinde hecê diketin û piştî hingê dê bînîn hişta cihêle pêxember aleyhi salatu selam dêkete qaîd yani eve eve çi çend kesa dewr têda hebû êk ji wana deyka wî Ummu Eymen Xwedê Teala jê razî bîtin Ummu Eymen ku wekî me gotî ew jinik bû ewa ku şîr daye pêxemberî aleyhi salatu weselam Êk ji wan jinkit mu'min ya bawerdar ya mucahid di rêka Xwedê Teala de, ewa ku di gelek xezewatê îslamî de, di gelek şera de digel Pêxemberê aleyhî selatû weselam pişikdar bûy, yanî jinkeka ya zîx, jinkeka şuca ya zîrek, evê evê dayikê tesîr hebû li terbiyeta Usameyê. Û her wisa yanî Ummu Eymen li Uhudê pişikdar bû. Ummu Eymen ew bû li Uhudê av da Bisurmanan, yanî li kelkela şerî de û her wisa birîndar derman dikirin li wêrê. Xezwa Xeyberê pişikdar bû. Ummu Eymen dibêjîtin gelek hedîsê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam wê rîwayet kirîn. Û her wisa Îbn Hecer el Îsabê de fî temîz fî temîz Sehabe dibêjîtin. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam derbarey wê digot, derbarê Ummu Eymenê digot, Hâzihi beqiyyetu ehlî beytî. Ev jinke Ummu Eymen ev ew paşmayiya binemala min e. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam dana Ummu Eymen êk ji binemala xwe. Vêca ev jinka mu'min ya îmandar ya bi teqwa ya ji Xwedê tirs ya mucahid ev êk bû şiwana ku ku yanî Usame li hembêza wê perwerde bûy. Ev ev ew bû êk ji wan medrese ewa ku Usameyê texerruc lê kirî. Îden Usame bînerê rêzdar babê Usameyê jî Zeyd ibn Harith ku zelamê Ummu Eymenê bû ew jî li Mu'teyê şehîd bîtin. Û her wisa Ummu Zey Usameyê birayeke dîtir hebû ji dayik ve ku kurê Ummu Eymenê bû. Ew jî li Huneynê şehîd bîtin. Vêca ev xêzana mu'min ewa mucahid yanî li vê binemalê ev qaîde ev qaîde ew ê ew ê ku zîrek wekî Usameyê derdikevîtin. Ev yanî Usame ji ser meaniyê cîhadê, ser meaniyê dîfaê ji Îslamê perwerde bû û mezin bû. Ev e bû wel wî kir ku Pêxemberî aleyhîsselatu weselam kire qaîd û kire qaîdê ceyşekê mezin ceyşê Îslamî ku hişta ji yê wî 18 sal bûn Û li vî ceyşî de zelamêt yêt wekî Ebû Bekrî, yêt wekî Umerî, di vî ceyşî de wekî dibêjin kîbar û sehabe, mezinê sehabe hemî li ber destê wî bûn. Eve çi wel wî kir? Evan tişta wel wî kir. Çunkî Usame wekî me gotî li ber destê Pêxemberî eleyhîsselatu weselam perwerde bû, li binemaleka ji Xwedê tirs, li binemaleka dîfa'ker ji Îslamê perwerde bû ku hemî di rêka Xwedê Teala de şehîd dibin. Belê bînerê rêzdar. Li vêrê mawê bernameyê bi dîmayîk têtin hekerna gelek dirûs û îbaret heyn. Bi rastî lazim e em ser rawestîn. Li vêrê êk ji wan dersa heker bi kurtî exîrê bêjim evê dewrê daykê li perwerdekirina biçîkî de. Ummu Eymen Ummu Eymen bû şiya evî evî kurî wisa perwerde ketin ku hêşta 18 salî bîte qaîdê ceyşekê mezin. Heker jinka ji Xwedê tirs, jinka îmandar, jinik yanî wekî dibêjin wekî Hafız İbrahim bêjtin şi'reka xwe de El ummu medresetun îza a'dedteha a'dedte şe'ben tayyibel e'raqî. Bi rastî dayik medrese ye heker ew perwerde bû dê ew ê di ber destê wan hemî perwerde bin. Li vêrê mawê bernameyê bi dîmahîk hat heta xelekeka dîtir bimînin xêr û xweşiyê de Xwedayê mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Thank you.